پارتیا یەکێتیە سووریانی bi serenavê mafên çandî yên gelê Sûriyan û Asûr li Sûriyayê li navenda rêxistina pêl li bajarê Qamişlo panêlek darxist. Panêl ji bonê qaşkirina mafên çandî yên gelê Sûriyanî û Asûrî, rastî, zehmetî û perspektîvên parastinê êko li Sûriyayê tê de derbas dibin hat darxistin. Bi dehan kesayetên pispor, partiyên siyasî û çandî yên pêkhateyên Asûr û Sûriyan beşdarî panêlê bûn. Di panêlê de destpêkê li ser rewşa siyasî hatanê qaşkirin û pişt re deriyê nirxandinê ji beşdaran re hate vekirin. Rûniştina diyalogê bi komeke pêşînyar û daxwazan bidawî bû ku dê pêşkêşî parêzgeha Hesekê û rayedarên peywendîdar were kirin. Da ku piştgiriyê bidin hewildanên ji bo xurtkirina aştiya civakî û parastina mîrateya çandî ya civakên xwecehî li Sûriyayê. او بالدستور